Kurd û Kurmancî a min koçernameyek e. Li ber peravê gotinên pepûk û birîndar ên ku êş û elemên xwe ji hev re vedibêjin kon vedidim û xwedavêjim ber bext û torê wan. Gotinên fêrîs ên ku rengê qehremanên bênav vedihûnin, carna rehma xwe bimintînin, wekî mêvanê Xwedê min li ser text û dîwanên xwe didin rûniştandin, carna jî li ber devê deriyê xwe heta banga şeveqê disekînin û awrên min ên bêndewariyê ji xwe re dikin dixin sinc. Erê min got, a min koçernameyek e. Gotin wekî xalxalokên biharê li hewa dikevin û li ber ewrên fikrekê dibin hevok. Hevok hêdî hêdî destê hev digirin û heta ku kaba wan biqerime dikevin govendê. Xwêdana ku ji wan hevokan diçe, dilop bi dilop dikeve ser qaxiza nameyê. Belê min got, a min koçernameyek e. Nameyên min carna dibin çîrokên mirinê û ber bi jiyaneke nenas ve dibezin, carna dilopên trajediya civaka me di nav tevna xwe de dixin ken û tiqetîq û dibin mêvanên dildar û fêmdaran, carna jî hin gotinên pizot datînin ser dawa xwe û ber bi tax û kolanên tarî ve dimeşin. Dema ku xwêdana hevokan dikeve ser nameyê, rihê min, dilê min diperpite. Ji ber ku name temam dibe, hêdî hêdî ji peravên min vediqete û pêl pêl digîje ber peravên we. Ez xula min got, a min koçernameyek e. Nameyên min li ber peravên we dikevin destê hev û ji bo xatirên çavên we bi şev û roj govendê digirin. Hin ji wan nameyan carna di dilê we de ji xwe re zozanên hûnik ava dikin, carna jî bi paş ve vedigerin û ji bo ku layiqî awrên çavên we bibin, xwe ji nû ve diwelidînin. Ez gorî min got, a min koçernameyek e. Nameyên ku digîjin ber peravên we, heke ku bi dilê we be, heke ku çirûskek dabe şev û rojên we, hûn jî bi dilîliyan ve bi qewitiyê nas û dostan ve bi xêr û silamet dişînin ber peravên din. Ew jî ber bi peravên dîtir ve dişînin. Ez benî min got, a min koçernameyek e. Lê divê hûn bizanin bin ku ev çend gotin jî spasnameyek e ji dilê ku digîje ber peravên dilê we. Mala we ava be ji bo ku hûn nameyên min bi delaliya dilê xwe ve dixwînin û bi yên din jî didin xwendin. Hûn gelekî sax bin ji bo ku hûn nameyên min bi taqên dilên xwe ve dadiliqînin. Spas ji bo ku hûn çavên xwe yên henînok bo nameyên min dixerimînin û ji bo ku hûn dîwanên peravên ên şev û rojên xwe ji nameyên min re vedikin. Hûn her hebin. Ji bo ku hûn bi ken û tiqetîqên xwe û bi şirîn û gulvedanên xwe ve reng didin nameyên min.